Agirê êrîşa balafirên Tirkiyê bo ser wêzgeha Zarbê ya embarkirina petrolê li rojhilatê bajarê Qamişlo ê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew roja çarşemê hatibû bombebarankirin. Diyar Ferho Karmendeke ku di dema êrîşê de li wêzgehê bûye û ji êrîşê rizgar bûye. Hêrvêtê hevalî pê re diştexilî lê da. Xwe neyên bigihane wê dewlê da. Eyn devê xurfê da. Misal mator bin mator da me avêtin. Heta şezî jî şezî jî me dît firîn û ji dexta teyarê ew şezî wê hemû weke baranê çêbû ser serê me de. Wêzgeha Zarbê ya petrolê li bakurê Tirbespiyê bi heft kîlometreyan dikeve. Ew wêzgeh kêmtirî du kîlometreyan ji sînorê Bakurê Kurdistanê dûr e. Wêzgeha embarkirina petrolê ye û petrola wê diçe wêzgeha sereke ya Girzîro. Em dixwazin cihê petrolê giştî xirab bikî. Yanî cemê sivîl, medenî, muwezif kes cem nîne te nas kir. Dijminekî hov e, dijminekî har e. Sivîl bê wala ne sivîl bê, esker bê cem weke hev e yanî. Xelas tê ew tê miletê Kurd. Ma te Kurd ku dê hebe wê dê qesb bikî. Li gundê Aleqosê jî li navçeya Aliya, hevwelatiyekî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku roja çarşemê dewriyeke hêzên Rûsî li nêzîk gund bûwe, lê piştî çûna wê dewriyeyê ji gund yekser balefireke Tirkiyê wêzgeha betrolê li gund bombebaran kir. Husên Omer, Rûdaw.